Belê ez ziyad qayîl im em çareseriya xwe bi xwe bin. Jê biqetin, petrola xwe bi xwe bifiroşin. Fabrîqeyê me heye em bi xwe çê bikin. Ez birê xwe re bêjim çi karê me dibe lo? Kurdistan bira veqetin. Yanî perçekî duyemîn bira çêkin. Bira Kurdistana xwe jî bi destê xwe ava bikin û bira petrola xwe jî bi xwe bifiroşin. Eynî were yê. Dixwazin yani petrolê xwe ew bi xwe bifiroşin. Bila Amerîka Amerîka bira îlgilenîş nebe em vê dixwazin. Kurdistan qurmîş be baş e ji miletê re ye. Milet ku tev be yek Kurdistan qurmîş bibe. Ew tev nebe yek nabe. Diyalog baş be diyalog a dewletê baş be a dewletê. Kîja ji miletê re baş be wî bikin. Kurd dewleta xwe ava ke xweş e. Got bi diyalogê xweş e, bi şer û bi wek nexweş e. Mesûd Berzanî konê sîlehê xwe çêk nikon çêke. Konê çêke. Îro ne bi sibe îhtiyacîya wê ya. Îcar gere ji projê berê Düşürmüş biba mesela. Sibe ne du sib çi lazim e? Sibe ne du sib qut bibi çi lazim e? Ez viya ji Mesûd Berzanî dipirsim. Wala ez bêjim veqetin da baş e. Yanî kînga nebe zaten em jeb re nabin yanî. Petrolê xwe ji xwe re derxin, ji xwe re birfoşin da baş e. Da ew ê bibe yanî da hîzmetê wan xweş bibe ji ji xelkê kurmanca re da wê ew bibe da xweş bibe tiştê xweş ew ê bibe. Ê ka awa weke wê tu dibê begê esîrê me yê. Kîja bi xêr Xwedê Teala wê bike, kîja bi xêr Xwedê Teala ji me re yardim bike. Eger bizanibin ku Yekîtiya Kurda çar parçe de bibe xurt bibe bibe yek, ez bawer im ê têkilatiya wan jî bibe, heqê wan ê ku ji wan petrolê bide wan ê wan jî bide.